Temaşevanên Televîzyona Rojava dema we xweş be ji bernameya taybet îro bernameyekî taybet li ser raperîna Qamişlo 12 Evdarê ku ev 21 sal di ser raperîna Qamişlo re derbas dibe. Di wê hingê de di wê demê de raperîn piştî bûyereka ku mezin çêbû di lîstigeha Qamişlo de Ew bûyer bû sedema vêxistina mûmên raperîna bajarê bajarê Qamişlo û paşê ew raperîn dûdirêj bû. Ew raperîn hemû bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê te jî gihaşta paytexta Sûriyê li Şamê, li Helebê, li hemû dever û deverên bajarên Sûriyê ku raperîn çêbû. Jixwe di bûyera duwazdehê Avdarê de gelek tiştên taybet jî çêbûn û tiştên hebûn jî ta roja îro bîn veşartî ne. Ji wan bûyeran jî ew civata ku li bajarê Qamişlo çêbû dema ku Serokê Sûriyeyê 2004an de Beşar el-Esed bû, hinganê di wê hingê de şandek bi taybet şand bajarê Qamişlo. Civîte ew bêjin civatek çêbû bi taybet bi hin kesayetên Kurd re. Di wê bûyerê de gelek axaftin çêbû û kesê ku tê de hazir bû îro bi me re ye ma Doktor Ebdulhelîm Elî ew ê li ser wê bûyerê û li ser wê civatê û ew bi xwe jî Di lîstigehê de beşdar bû dema ku ew bûyer qewimî. Belê temaşevanê Televîzyona Rojava bi navê we û bi navê xwe ez silavê li Doktor Ebdulhelîm Elî dikim û gelek spas Doktor ku tu beşdarî vê xeleka taybet bûyî. Gelek gelek spas ji te re û ji temaşevanê me yê hêja re ku îro em hatin hizûra we de em hingî biaxivin. Ser vê bûyera reş ya ku berî 21 salê çêbû li bajarê Qamişlo em bîr bînin û em sersaxiyê ji malbatê şehîda re dixwazin û şifayê ji birîndar re dixwazin. Bi rastî yanî rojeka weka weke îro bû. Ew lêstikek lêşka gokê çêbû di bajarê Qamişlo de di neqeba di tîma de. Belê. Tîma ya Qamişlo navê Ferîqa Cihat bû. Belê doktor ji xwe em ê ji xwe em ji temaşevanên televîzyona Rojava re bêjin ku doktor Ebdulhelîm Elî ew bi xwe jî birêvebirê û girêndeyê nexweşxana Nafiz e. Ji xwe gelek birîndar û gelek şehîd jî derbasî nexweşxaneyê bûn. Ew bi xwe pêwendî wê bûyerê bi şêwazekî têkildar bû em bibêjin. Doktor ji yek ji wan kesê ku di wê lîstigehê de hazir bûyî. Em dixwazin destpêkê de wisa tu me ji şova bikî ew çîrokayê çawa çêbû. Destpêkê de yanî bibî berî lîstik dest pê bike. Yanî weke bêjin diyardeyên mezahirin zahirin çêbûbûn û hat xuyakirin ku ewa destpêka vî vê bûyerê bû. Bi rastî berî ku lîstik dest pê bike. Berî ku em herina stadyumê cihê lîstikê bi rastî yanî tiştin xuya kirin di hundirê kolanê Qamişlo de, sikakê Qamişlo de. Yanî ew cemhûrê cemhûrê ê ferîqa tîma fitûwê bi rastî hatin û derbas bûn bajarê Qamişlo bi şeklekî istifzazî bi rastî wek dibêjin bi erebî yanî. Gelek bas hebûn tê de geriyan. Geriyan hundirê bajarê Qamişlo celdê ê reîsî de û duruşme tavêtin bi rastî. Duruşmenên gelekî xirab tavêtin. Yanî bi rastî yanî dijî rumûzê Kurda bûn yanî yanî kîna xwe tanîn ziman. Yanî me digot ha, me wilo digot xuya bû hingî di 2004 de bû, ev adarê di 2004 de bû. Yanî berî wê jî boreke gelekî mezin çêbû li navçeyê, li heremê. Rejîma Saddam ê diktator rûxiya li Iraqê. Xuyayê hinek jê gelek ev rûxana wî nakê bandor li ser wa kiribû û. û. Wê rûxandina wî de jî me dîtin û başûrekî Kurda parçekî ji Kurdistanê başûr başûr çêbû yanî yanî fe li ser vê rûxandinê başûr çêbû fe xuya hinek ji wana aciz bû. Yani ev wek ji kîndariyek nijadperestî ser vê yekî Başûrê Kurdistanê em bêjin li Iraqê dewletek serbixwe ye û ew bûyera ha çêbû çi Pêwendî çi eleqa vê bi vê yekê re heye? Êdem tu bi tu bikê nekê yanî mintiqa bi hev vergirêdayî ye yanî yanî hem Sûrî hem Iraq yanî ji bo ka malbat eşîr yanî hemû pev vergirêdayî ne û bandora wan pev li ser hevdû heye yanî. Ana ji bilî bi dirûşmeya weke tiştek tiştên dî kirin ma doktor wan di wê di wê meşa ku di nava bajar da wilo tevleviya ku çê kirin. Bes duruşmê. Cana hin dibêjin dibê suretê Saddam bi xwe jî rakir bûn. Min hinek dibêjin suretê Saddam wara bûn. Ê min nedît bes hinek dibêjin û hinek ji wana kê suretê Saddam jî rakir bûn. Belê doktor dema ku em ê her lîstikê stadyumê berî lîstik dest pê bikî çawa bû? Wek rêxistinkirina wê, wek tenzîma wê, wek wek çi hebû yanî em bibêjin wek aliyê polîsa, di aliyê rêxistina wek dibêjî rêveberiya stadyumê çi hebû destpêkê de? Xwedê em çûne em çûne stadyumê weka her car yanî gelek lêstika jî em hazir bûne Em derbas bûn normal em derbas bûn. Ema pişt perdê de tiştin hebin em em nizanin hayê me jê tune ye. Yani xelk hemû derketin ser cihê rojtinê cihê cema cemhûr û û lêstikvan jî daketin hundirê stadyumê dixwestin bilîzin bi rastî û kêfxweşî bû yanî û me dît Doktor carna hene dibêjin dibê destpêkê de dema ku cumhur yanî bibêjin ê tîma fitwê derbas bûna kesî ew nefetişanda kesî û bes êdî tir digot teftîş tiştî wisa hebû. Î wela li darî çava me nedît yanî. Me li darî çava nedît heke tiştek jî bê veşartî hayê me jî tune bi rastî. Belê. Bes wê niha xuya kê ku ev tiştê tu dibêjî rast e yanî yanî hinek kes derbas kirine û û taybet jî kevir yanî kevir kemiyak mezin ji kevira derbas bûbû hundirê stadyumê melabî yanî vê talî wexta ku yanî dest pê kirin berî ku lîst dest pê bike me dîtin û kevir û derketin yanî. Erê doktor anha belkî ana yekî temaşevan pêşî belkî Yanî çi çêbû ta ku kevir bi kar anîn, kevir avêtine cumhurê cîhat. Çi çêbû? Ji cumhurê fitûyê bû bi rastî yanî hema berî ku lîstik derbas bê xwe hazir kiribûn û dest pê kirin yanî. Berî lîstik dest pê jî bike. Berî lîstik de hê lîstik dest pê nekiribû yanî. Dest pê kirin yanî xwe hazir kiribûn û wê wek xirabûnekê bikin û dest bikirin pê kirin kevira avêtin kevira yanî bi hezarê kevira yanî xelk birîndar bûn bi wa kevira. Xelk hineka xwe ji ser ser cihê ku rûniştinê xwe avêtin erdê yanî û tevli hevdîk mezin çêbû. Bi rastî qerebalix çêbû, tevlihevdî çêbû. Vê talê yanî polîs hat kete hundirê melebê de. Jimarek mezin yanî ê Hefzil Emin û wa derbas bûn hundirê melebê. Em jî man me digot wê ha Safî wisa wisa wê bisekinê yanî çend deqaka kêlîkeke wê bisekinê wê lîstik dest pê kê. Me dîtin û sekin nesekinî yanî her wir de çû aloziyayê zêde bû. û me dît tiştê dawî me dît vêje ku çek jî bi kar hatin anîn. Yanî çek ji hatin kar anîn ji aliyê polîsa va ve û kuştî û birîndar çêbûn di hundirê melabê de. Yani Baş e doktor ana dema ku ev hêziya ewlekariyê û ê hefzin nîzam ê parastina weke dibêjê sîstemê û derbasî lîstgehê bûn. Hat xuyakirin ku ew navçeyê di navbera her du aliyan de dikin yan jî berê xwe tenê dane cumhurê weke dibêjê Kurd ê aliyê aliyê cîhad. Ne ew derbas bûn weke polîs wê rola xwe bilîzin ji belkî vê tevliheviyê bisekinînin. Bes me dîtin û çek bi kar anîn bi rastî yanî. Yanî ma wek tê zanîn gerek çek bi kar neanîbane yanî. Bes çek kar anîn û şehîd ketin û birîndarî çê bûn. Yani em bibêjin dema ku fîşek hat bi kar anîn. Şehîd çêbûn di hundirê lêzikê de. Belê şehîd çêbûn di hundirê stadyumê de û wey vêca wek heşerê çêbû bi rastî yanî xelk direviyan yanî. Hem bêjin wek gelê cîhad ew ê aliyê cîhad we jî berxwedana xwe kir yanî bibêjin berxwedan kirin we jî. Feqîra bêçek bûn û bêtiştek bûn yanî yanî wel wî vêca karibê xwe ji merhebê gelek car tê gotin dibê ê ê fitûyê heta kêra jî bi xwe anîbûn xencer bi xwe anîbûn ji bilî kevra. Ev tiştê henekî heye. Min nedît. Na li nû kuştina ku çêbû bi rastî hemû fîşeka bû. Bi sîlah bû. Hê di hundirî lîstikê de çend şehîd ketin doktor? Wala ez dibêjim pê şeş niqaba 56 de çêbû di wê rojê de. Niqaba şehîd û birîndar de. Cara wilo nivîsandin tên xuyakirin dibê sê zarok di nav linga de birîndar bûn û şehîd ketin. Ev çîrok ne rast in. Na rastiya wê nakê tune ye. Yani bi rastî jî ana çilo bi kevir wê şehîd bikevin ya. Helbet xuya ya. Şehîd şehîd ketin hemû bi silah û çek şehîd ketin. Belê doktor çav dawî bû. Lîstigeh. Lîstik çilo dawî bû. Dawiya wê de. Piştî ku ev bûyera mezin çêbû, kuştin çêbû, xelk bela wela bûn. Û dûvre vêje ewa jî yanî hikûmet ew tîma Tîma ya Fitûwê û ew cumhurî wênakê jî birin bi trênê ew şandin dêrê. Dêra Zorê. Paşê ku dawî bû êvarê. Rola rola wek em bêjin tevgera siyasî Kurdî di wê heyemê de kesayetên civakî rola we çi hebû? Bi rastî yanî yanî wilo xemgînîk mezin çêbû li bajarê Qamişlo de bêdengîk çêbû yekî zanîbûn û tiştên mezin wê çêbin yanî yanî piştî vê bûyera ku çêbû li Melabê tevgera tevgera ya siyasî ya Kurdî yanî partiyê Kurda hemû xuyaye li hevdû civiyan û beyanek derxistin. Danîbûn Mecmûa Ehzab li Kurdiyê bi erebî danîbûn ew beyana ku xwe derxistin. Yani partî Kurda hemû temamî danîbûn Mecmûa Ehzab li Kurdiyê temamî. Beyanek derxistin û sibeyî em ê em ê bi girsayîke mezin em ê va şehîdê xwe siba em ê ji camiya Qasimlo em ê hemû pevre em ê oxir bikin di meşeke mezin de girsayî de. Belê. A. Û bi rastî bû roja dî roja dî yanî xelk hemû çûn berê xwe dan camiya Qasimlo û ji wir raştin cenazeyê wa şehîda û ketin. Yani bêjin ew ew weke dibêjî pêvajo ew mesîra a ji bo şehîdan bi serkêşiya û pêşkêş weke dibêjî piştgiriya partiyên siyasî bû. Wan nezimand, wan sîstem kir. Wan bang kir yanî. Wan beyanek derxist û bang kir û milet hemû derketin meşê bi rastî yanî. Ser vê bangeha. Û di destpêke wexta ku ew cenaze ji camiyê derxistin berê xwe dana goristanê. Ew ketin celdaya mezin ya şaya navendî ya Qamişlo ya herî mezin û meşiyan. Meşî de em berê xwe bidin ku dê em ejîn em me jî nizanîbû bes em meşiyan yanî. Em di hundirê meşê de bûn em em ez û hevalkî min jî bûn evîna Doktor Elî Tacedîn ez slavê min jê re hene. Em gihane dewara zorê ne afwan dewara Sonî. Em gihane dewara Sonî li wir telefon ji min hat û doktor bi lez were nexweşxanê gelek birîndar Cenaze çiqas bûn doktor dema ku ji camiya Qasim derketin? Bijim weke lehiyê bû yanî bi rastî weke weke burkanê bû. Nara cenaze bi xwe çend şehîd bûn? Yanî ez dibêjim belkî pêşeşek bûn yani. Ama millet yanî girsaya millet yanî evanakê cara yekem e wisa miletê Kurd li şehîdê xwe xwedî derdikeve û meşeke bi girsayî destpêkirin yanî Qamişlo bi rastî yanî hejandin. Yani weke dibêjî muşareka cemahîrî bû yani gel gelek alem hatibû. Hemû bi hemû beşê xwe. Berê doktor di gahê dewara Sonî telefon ji te re hat. Bo çi sedema çi bû? Gotin ku werin ku were va meşfe dagirtin hatin dagirtin ji birîndara û şehîd hene. Rabû me me ecele me lê xist em hatin nexweşxaneyê. Ev çawa ma de we cenaze dibirine ji birî wa hineke dî çêbûnê çawa ev e? Ê xuya ye ew meş yanî em em tê de bûn bi serê wê nake gihabû cem sewama. Yanî serê wê gihabû cem mintîqa sewama li wê derê. Li wê derê xuya ye hikûmetê teqandin çêkir. Dîsa sîlah bi kar anî û li milet reşand û gelek şehîd û birîndar çêbûn li wê derê. Fe ew Rakirina nexweşxana tama nexweşxaneyê Qamişlo hemû bela kirin yanî. Yani hem ê filaha jî heva Baş e doktor tu gihayî tu gihayî nexweşxaneyê ka çawa çêbû? Çend cenaze anîn, birîndar anîn? Em hatin nexweşxaneyê me dît û got hema birîndar in tên. Ê got li serî wî ketiye, ê got singa wî ketiye, ê got lingê wî ketiye, ê got ji Amûdê tê, ê got ji Derbêsiyê tê, ê got ji ji Dêrikê tê. Yanî fe Yanî ew serhildan xuya ye ne tenê li Qamişlo bû xuya ye. Nefsa nefsa wê fetrê de li hemû bajarê Kurdan çêbû di Sûrî de. Yanî derbas bû Hesekê, derbas bû Dêrikê, Derbêsiyê, Amûdê, tarî Kurda li Helebê ji tarixa Şêx Meqsûd li Rikindîn, Zorava. Yanî bela bû li bajar û bajarokê Sûrî hemûkê yanî tevayî di yek wextî de. Belê. Doktor ana me bêjin rola doktora di wê di wê bûyerê de çawa bû? Dema ku dikayî nexweşxaneyê û birîndar hatin dixwazin rola doktorê me ê Kurd ê pêkhateyên dî gere û muşareke kirin. Yek bi rastî bi rastî yek em em dixwazin rastiyê bêjin yanî Dixtorê Kurd bê texsîr bûn di wê dê de bi temamî yanî yek însan ne di eyada xwe dima ne di mala xwe dima hemû baz dane nexweşxana û ê bi taybet ê ku fireyê ê yanî beşê ê neşteçiyê ê cerahetê li navna li zimî wa hebûn. Hemû beşdar bûn di îlaca nexweşa de û birîndara de û heta yanî biraderê me mesîhî ew jî hemû bi ehzabê xwe hatin beşdar bûn yanî Wek partî siyasî ê Siryaniya û Eşûriya we jî. Ew xwe jî ew xwe jî hatibûn yek ji wanakê Ez navî nake Doktor Tanûs Enoye yeke dibêjim belkî Hizba Eşûrî ye ew na. Yanî ew jî hatibû eyn nexweşxaneyê li cem me rûniştibû û digo em jî hatine di vê rojê de em alîkarîkê ji wer bikin yanî çi ji me tê xwîn bê tişkî bê em ê em ê alîkariyê bikin yanî. Wê dema saeta yanî heta ku her tişt qediya. Belê. Doktor wisa Hejmar hat xuyakirin ê di nexweşxaneya te bi xwe de. Çiqas ê ê şehîd bûn, ê birîndar bûn, ê ku emeliyatê cîrahî ji wan çêbûn? Wellahî ez dikarim bêştir bêjim te birîndar belkî bi seda bûn. Ê ku dihatin meselen birînê wan sivik bûn hema rast me dimeşandin. Ê ku pişkî birînê hema wilo şixulê meşandinê me dimeşandin me nikarîbû yanî em li meşfê bihêlin. Gelek ji wan digot got yanî xilas ê me dej me berdin em ê herin malê Yani ê ê hene ê birîndarê mezin wana kê herne bava. Yani heta min dît hundirê cihê emeliyata de bi rastî yek yani derbek li kabokavî ketibû. Ji min gotin ku ev na xwe bû jî ê ku kevir weke kevirekê mezin li li serê mudirê Nehiya Amûdê xist û dibêjim vê talî ew nakê belkî belkî erê li serî wî xist. Bes wî jî derbek li kaboka xwe xist. Ew li ser tawlê bû. Eva bûrê çi bûyer çawa çêbû ev? Erê fe me me birîndarek anî derbas kir û min dît xwe ji ser tawlê avêt derb kabokayî ketibû. Got de ji min berdin vîna derxin ser tawlê. Ser tawlê li navnakê halî wî gelkî xeter e. Ew li canfedayî hebû. Erê wala. Belê doktor rola doktorê me ê Kurd di wê pir baş bû. Bejî wek nexweşxaneyê dî ji hêra nexweşiya nexweşxaneya Nafiz a te. Ji birî nexweşxaneyê dî ê dî. Hemû nexweşxaneyê Qamişlo bi ê Kurda re bi ê biraderê me Suryaniya re bi ê Ereba re bi temamî hemû texsîr nekirin yanî. Yani bi rastî doktor ana wek mualaca û cîraha û emeliyat û mana hemû mesrûfa wek ji nexweşxaneyê eva rastî yanî eva çi çareser kir wek bijî her her mustişfekî çawa ti nexweşxaneyê ti. Ti pere û heq nestandin. Jiya me bigir û min nexweşxaneyê Qamişlo bi taybet yanî hemû nexweşxane var bûn bi rastî ji dermana, ji ji pembû, şaşa, ji tiştek tê dinema yanî dawiya rojê de vala bû. Wek dermanxaneyên Kurda. Dermanê xwe dermanxanê ê ser ez karim ser nexweşxana ez biaxifim bi rastî. Yanî nexweşxane derman jî tê de hene. Yanî pêwîstiyê dermanê pêwîst ji me re nexweşxanê de hene. Bes heta dawiya rojê yanî vala bû tiştek tê nema. Doktor di wê bûyer de wek em bêjin endamên ewlekariya Sûriyê em siyasî em dewlê nehatin mudayeqat wek em bêjî Karê wa wilo wisa çîk nekirin yani bibêjin tedexul nekirin di vî mewduî Ez ez wê rojê wek min got yanî piraya wextê xwe min hundirê nexweşxaneyê de derbas kir. Yek ji wana kê nêzîkî nexweşxaneyê nebû. Yani wek wek ew xwe tirsan yani piştî ev girseya mezin tirseke mezin de bes dixwazin dixwestin xwe di aliyê parastinê de bin yani. Belê. Doktor piştî ku ev serhildan bi dawî bû yan bibêjin bû şev. Bi şevê tiştekî dî çêbû bû ya na. Ji bilî em bêjin ana ew ser civata ku çêbûyî şanda ku ji aliyê serokê Sûriyê wê hingê de Beşar Esed ku hat ji bilî na. Yani bibêjin di aliyê Kurda de di wê şevê de tiştek çêbû? Na. Bêdengî yanî dinya bû şe bêdengî bû tu dibî belkî ino tu di nav mezela de yî wilo dengê yanî xemgînî hebû di bajêr de yanî vêca em jî em westiyan yanî textor hemû jî westiyan bû dinya êvar vêca ji xwe em niha dixwazin werin ser vê boyera ku Erê ji xwe ka eva çawa çêbû bûyerê em dixwazin Tu wisa te te hûrgiliyê bêjî ji me re. Ji ber bi rastî ev ev tiştê ku ana behs bikin ez dibêjim li ti dera belkî xweşik nehatiye gotin. Bi rastî yanî teqrîben dibêjim saet neh û nîv dehê êvarî bû min dît telefonek ji min re hat. Got ez mudirê mekteba mudirê mentiqa me. Got navê te Doktor Ebdulhelîm im got belê. Got ez mudirê mekteba mudirê mentiqa me ez dixwazim tu ji keremkê werê ji me şixulkî me bi te heye. Dirûrî. Te zanîbû ji girêdayê bûyerê ve. Na min nizanîbû çi meseleyê jî bi rastî yanî. Ez çûm. Belê. Ez çûm rabû ji min got got Doktor Abdulhelîm got erê min dît derî vekir got derbas be. Odak bû. Ez derbas bûm odak bû mezin bû wilo piçkî dirêj bû. Min dît wilo gelek tawle li wê odê de hebûn kursî bûn çiyê min dît jî balkêş bû wilo xwarin ser wê tawlê hebû. Gelek xwarin ser wê tawlê hebû bes xwarin vala bû yani ew senîk vala bû delîl ino yani ê ku hineka li vir xwarin xwariye. Belê. Wê şevê. Dûvre derîkî dî vekir ez derbas bûm min dît yanî salonek mezin e û gelek xelk li wir hene. Min ez jî derbas bûm min va mêzan derdora çi meselê ji min negot çi ye jî yanî heta ez derbas bûm hundirê salonê. Ez derbas bûm hundirê salonê mêzan gelek xelk însan li wê de nas kirin bi rastî yanî Yani ê serokê ê firoyê Erê ew kesayetê wa ji xwe ana destpêkê de kesayetê yani wexta derbas bû te wilo te dît ku ev kesayetên ewlekariyê ne girêdayên bi emnê Sûrî ve. Hem yani tqrîb dibêjê ino berpirsyarî hikûmetê hemû emnî ne û hemû li wê de civiyane. Yani Karê navê wa bêjî doktor kî hazir bû mesela? Bi rastî bêje ez jî min li wan meyzan yanî min min qismekî mezin ji wan yanî em textor in durê Qamişlo de ne em dinasin yanî. Yani serokê Firoyê Emnî hersê bûn. Tamam. Ê em serokê ê Emnê Dewlê bû Emîd Xidir bû. Serokê Emn Eskerî bû Emîd Xelîl bû. Serokê Fireyê Emn Siyasî bû Emîd Elî Mihemed bû. Gotinê Ebû Cemal yanî însanekî pir hêja bû baş bû. Ew vê taliyê hat. Vê taliyê min dît derî vebû ew derbas bû ji derekê. Dijim ew ya belkî civatê de iştixalî gotin ji te re yan. Vêca ewna wexta ku hat wilo kursîk cem min vala bû hat cem min rûnişt bi rastî yanî wilo xwe azbûna xwe da xuya kirin ino ino ev tişê ku çêbû ez ne li vir bûm. Ew Şamê bû dewrak wî hebû çûbû Şamê dewrak çêdikir. Vêca golin û ev lîstika ku çêbû ew bûyerê ku çêbûn bi rastî me qedexe kiribû. Yani em xiliyak emnî hene di muhafizê de her tim tim dirûnê meyzênê tişt nadikê tedabîr nadikin. Got me di wê civîna xwe de me qedexe kiribû ev lîstika henakê me zanîbûn wê problemê çêbin yanî. Di va di vî demê hestiyar de. Got lê piştî me re piştî me re yanî Hineka destûr da wana kê min dît û tilha xwe bi ser ê muhafiz vekir. Selîm Kebûl. Selîm Kebûl bû ê muhafiz bû digo wilo kir yanî axaftinekê min bêjim lekî ne baş e jî got hadil kur. Vê axaftinê wisa. A wisa got hadil kur. Got evîna destûr daye wana kê. Ev tê xuyakirin ku ev heye wek wek mebestek jî hebû Selîm Kebûl bi xwe vê bûyerê çê bike. Wek gelek cara hate gotin jî ku Selîm Kebûl piştî piştê vê bûyerê disekiniye. Ew ê ku heta ferman jî daye we ku Ez jî ez jî bi vê tişta hinakê piştrast dikim. Di hundirê civînê de gelek tişt çêbûn yanî isbata vê tiştê ye. Ê şande kî bûn doktor? Şande ku ji aliyê serokê Sûriyê ve hatibû. Kî şande? Şande lîwa Hişam Bextiyar bû. Ew müdîr emn qewmî bû. Belê. Ew serokê şandeyê bû. Ewî got ku ez serokê şandeyê me ez ez Şamê hatime bi navê reîsê cumhuriyê. Destpêk axaftina xwe de ev tiştî hew got. Erê vê talî piştî ku derket ser ser minaseyê û axifî wilo wilo got. Yani û hinekî dî pêr hebûn Hesen Turkmanî bû ê wezîrê Erkan bû pêre bû Mihemed Mensûra pêre bû lîwa bû ew jî ew hingî gelekî Qamişlo belkî belkî 25 sal Qamişlo ma vê taliyê Ew gotineke gotineke yî navdar heye dibêjê dibê di xîlala di di demeke dirêj de ku ku min Kurd nehiştin bibin yek û min jev parçe kirin û rola min di vê yekê de hebû gor ew hate gotin Selîm Kebûl te di di 24 saete te Kurd hemû kirine yek ev bû iştegalî kûlo gotinek kûlo tê gotin. Di wir de wê tişê haşa aliya negotiye bes belkî dernadî de jî wisa gotibê yanî. Muawinê wezîrê daxiliyê ew jî pê re bû. Qadê şurta ê ê muhafiza Hesekê yanî Emîd Ebdulezîz bû ew jî pê ew jî pê re bû. Ev nayê ku derketin ser minasê vê teliyê. Derketin ser minasê û axifîn. Bi rastî yanî Hişam ew Hişam Bextiyar çi got doktor? Berî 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 wê nakê jî em rûniştî bûn yanî min dît ew Hesen Turkmanî çekî wê eskerî bota eskerî lê bû. Û min dît wilo diaxifî bi rastî yanî gelek gelek aziya xwe danî ziman digo yanî nû çilo yanî ev cesaret ware çê bûye û dijî Mebesta ser Kurda yanî. A nû Kurda re çê bûye nû dijî dewletê derdikevin û û peyker peykerê serok Hafız Esed dana erdê yanî gef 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 dixwarin ser Kurda rastî yanî ew ez cem min rûniştî bû min hesabî dikir yanî. Ew Hişam Bextiyar çi got? Axaftina xwe. Hişam Bextiyar. Ew vije piştî wê nakê min dît ew ê ew ew Chicago ji Şamê hatibû derket ser menasê û em hemû li ser kursiya man. Çû Hişam Bextiyar kete nîvî de ew serokê Weke serokê şandê. Şandê bû û li kêleka wî rastî ê muhafiz bû Selîm Kebûl bû. û li kêleka wî çepê muawinê wezîrê daxiliyê bû û qadî şurta jî kêleka wa bû Mihemed Mensûr jî derket ser minasê ew jî aliyê rastî bû li wê derê bû. Wî dest pê kir got go yanî go em û Kurda tim em em bira ne her me me ji xêra başiyê me nekiriye û serokê me yî ê reîsê dewletê Hafiz Esed Tim tim hiş Kurda dikir. Digot ku yanî Kurd yanî bi Selahedîn Eyûbî tê naskirin. Tim ku Hafiz Esed di mekteba xwe de dirûnişt tim suretê Selahedîn Eyûbî ser serî bû li paş wî bû. Yanî hem qedr û qîmet me da em dine Kurda. Ama di vê bawera bûyera ha diçê bûye yanî bûyereke di tîmê futbolê bû gokê bûn û leyistin û û hinek ewî digo emal şexeb yanî tevlihevî çêbû di hundirê melebê de û di nav vê tevliheviya ha de yanî çend zarokek di nav linga de hatin kuştin. Yanî ev tiştî henakê li dinyayê hemû çêdibê ne cem e tenê çêdibê. Ama çima li vê derê wisa mezin bû, fire bû, ji Qamişlo dest pê kir, kete bajar û bajarokê Sûrî hemûkî de li Hesekê, li Şamê, li Helebê hemû pevre yanî ev tenzîma golo çêbû û bi vê xurtbûna hinakê çêbû yanî em dibêjin inu pîlanek bû. Yanî ne ji ber xwe çêbûye. A wisa got yanî. Got ne ji ber xwe çêbûye û em zanin çi çêbû çê nebû hemû ji me re hatiye gotin yanî berî werin vê derê. Em jî me hinek ji beş civakê me me hilbijartine. Ê Kurd. Ê Kurd hazir çi gotin wa çi gotin? Got serok Beşar Esed em şandine gotiye here ware jî rûne ji wa jî his bike bêjê ku çi dibêjin. Rastiyê ez dixwazim em rastiyê nas bikin. Belê. Ê Kurd ez dibêjim te got belkî Mehmûd ê got behs kir ê got dest pê kir. Vêca piştî ku xilas kir got ku em dixwazin ê ku bixwazê biaxivê ser vê bûyera hinakê bere biaxivê. Yek li pêşî rûniştî bû navî nakê Mehmûd Şiwêş bû dibêjinê Ebû Alan çû rehmetê rehmeta Xwedê lê bê yanî ew li pêşî bû. Ew axifî got ku yanî Cemhûrê dêrê berî werê derkete sikaka û istifzazat kirin û û dijî rimûzê Kurda wana kê xuyayê berê haziriya xwe kirina û derbas bûne hundirê melebê û kevirma vir bi xwe derbas kiribûn çenta de di berîkê xwe de û bê sûc bê sebeb yanî hicûmî cemhûrê Kurda kir ê cîhad ê ferîqa cîhad tîma cîhad û ev bûyer pişt pişt serê wa çêbûye. Em dixwazin ku lêgerîneke taybet çêbê û ê berpirsyar hiqûba xwe bixwî. Ew wisa got yanî. Dûvre hineke dî jî axifîn yanî belkî şixulê heft heşt heba bûn Kurd bûn. Ê dî jî wilo gotin. Yekî dîndar bû derket wilo got got yanî wela Hafiz Esed baş bû. Yanî ji Kurda re carê di Remezanê de em em dîndar ma dîndar hemû civandin û û fitarek ji ber çê dikir û المهم tiştekî wisa ber bi çav û tiştekî xweş nehate gotin. Îna bi rastî vêca û dereng yanî yanî ew civat gelkî kişand yanî giha teqrîben bû saet di duê bi şev rabû Bi dawî de me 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 got me got me got ez em hatine vê derê ji bo ev şanda ji Şamê hatiye hatiye dibêje ez dixwazim rastiyê em em nas bikin. Û bi rastî yanî heke mewduê kevira û Cumhuriyet Cîhad bê ev beşek ji rastiyê ye ne hemû rastiyê ye yanî. Te fêm kir. Yanî Cumhuriyet Cîhad evê ku di melebê de şehîd ketin ne bi kevirê Cumhuriyet Cîhad hatin kuştin. Yanî Fe rabû ez min destê xwe hilda. Min destê xwe hilda min dît ji min gotin got tefedel doktor. Wala ez rabûm. Min min got pêşî ez ê xwe pê bidim naskirin yanî nû ez kî me ji bo qîmetê bidê axaftina min yanî. Belê. Min jê re got navê min Doktor Ebdulhelî Elî me ez mudîrê nexweşxanakê me ya nafisim li Qamişlo. Ez di vê lîstikê de di melebê de ez hazir bûm. Ez şahid eyanîm yanî di melebê de min bi çavê xwe dîtiye û min ne bi guhê xwe hes kiriye yanî. Û ez ê rastiyê ji te re bêjim bi rastî. Got tefedel. Wala min jê re got min got min got siyatê lîwa entê cenabek yanî hekêt in wellahî عبارة لعبة كرة قدم يعني ليستكا فتبولي بو وهناك تبلو هبداني شغب شي بو اعمال شغب شي بو سي زاروك كنت ناف لنقادا تشون و yani و beş و beşek ji rastî gotiye lê beşê dî و çima yani ew qasî mezin bûye gerek milo mezin nebûbane yani و ف Bi rastî ez ê ji te re bêjim nû rast e ev tiştê ku hevalê me gotin gotin behsa cumhuriyê cîhad kirin û kevir û rast e û çareyê qamiş û meşe ev hemû tiştê ya rast e. Min got parçak ji rastbûnê ye bes ne temamê rastbûnê ye. Min got min got te got ku di dinyayê hemû çêdibê yanî ev emalê şexib çêdibê çima li vir fireh bû yanî. Min got li dinyayê hemû kî emalê şexib çêdibê Yanî bes dewlet bi rengekî dî çareser dike yanî. Û kes bi kevra daye kuştin. Yanî dara ev gazê êgo hîsra tavê jê bi avê yanî yanî fetrekê û demekê û belawela dikin yanî. Ema li vê derece me li Qamişlo yanî polî yanî şurta û ê emin. Ketine hundirê melebê de û sîlah bi kar anîn. Teqînî kirin yanî, teqînî ser milet kirin, yanî kuştin kirin yanî, fîşeka kuştin kirin yanî. Yanî yanî pê şeş însan birîndar kuştiye ne di vê melebê çê bûne bi sîlahê. Çi gotin doktor pişt re piştî de ev ev Wexta min wilo got ew Selîm Kebûl lino ew pişt bûyerê bûyerê bû bi rastî me dît got got doktor entê ma em tehkî heqîqa. Wilo rabû ser xwe. Ne rabû ser xwe aciz bû. Aciz bû. Belê. Got entê ma tehkî heqîqa. Min got min got ana ehkî heqîqa û ana kunt mewcûd yanî. Min dît ê lîwa ew Şam Bextiyar û lê meyzan min dît destê xwe jê kir got bisekin yanî got ey muhafiz got doktor kemil. Eywa. Got berdewam ke yanî. Belê. Ê min got yanî bi rastî piştî ev kuştin û çêbû di hundirê melebê de tu dibêjên wellahî te gotin û yanî destin pişt vê de hene yanî partiyê Kurdan e û Wa wilo kiriye û berê hazirî kirine te fêm kir. Min got piştî ku ev kuştin çêbû bi rastî yanî Partiya Kurda hemû civiyan û beyanek derxistin û gotin ku sibe em ê hemû pevre Camiya Qasimlo em ê hemû meşekê girsayî pevre em ê Belê. Va şehîdê xwe. Belê doktor ana dem jî bi rastî ber bi dawî ve diçê. Piştî 21 salan ji ser raperîna bajarê Qamişlo. Ji xwe em dizanin berî çend rokî dehê meha avdarê de imzekirinek peymanek jê bû. Nerîna te li ser vê peymanê û ser vê imzekirinê di navbera General Mezlûm Ebdê û Serokê Demkî ê Sûriyê Ehmed Şeralî çêbû. Çi tu dibêjî ji temaşevanê televîzyona Rojava re? Bi rastî ew nakê, ew rojeke pîroz e, ew peyameke pîroz e çêbûye. Bes bi rastî esasê wê heye, ev na ne ji valabûn çêbûye. Ev tişê henakê yanî derbas bûye di gelek zehmetiya de û di şer de û di nav golek xwînê de derbas bû heta gihayê wê roja hana. Yanî em dibêjin çarê dozdehê Adarê berî 21 salê yanî ew serhildana mezin ya Qamişlo bi navdar çêbû û belkî zêdeyî 34 pênc şehîda ketin di wê rojê de. Em dibêjin belkî ew nabê bû weke brûskekê. Ji bilî ku bi hezara hate girtin jî doktor heta heta li Şamê li Li taxa Zorava gelek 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 hezara hatin girtin piştî vê werê erê rast e. Fe ew bû weke brûskekê û kişand heta di. Di şoreşa 19 Tîrmehê de ku li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û û û bi quweta şervana keçê me û xortê me YPG, YPJ, Qesedê û bi hezarê şehîda belkî belkî 15 xwe lehengiya lehengiya şervanê ma ku mafên gelê herêmê û bi taybet jî mafê gelê Kurd hate çespandin wê di paşerojê de were çespandin di destûra Sûriyê de bi rastî doktor dem nema. Ez gelekî spasiya te dikim ku tu beşdarî vê xelekê bû û te ev şadebûna xwe li ser wê bûyerê te ji me re parve kir. Erê wela bêje min yanî em bêjin ino ewê dozdehê adarê kişand heta ku çawa xilafet di Reqayê de têk çû û heta giha vê îtîfaqa ku cara yekem e serokê demkî ê Sûrî Ehmed Şera bi yekî generalekî Kurd wek Mezlûm Ebdê peyamekê bi heq û hiqûqê Kurda li Rojavayê Kurdistanê rastî cara yekem di dîroka Sûriyê de cara yekem rastî got cara yekem di dîroka Sûriyê de ku ku weke bijîm lê lê kûr hatina mafê Kurdan û gelê Kurd û hebûna wan di herêmê de Doktor gelek spas ji bo beşdara te beşdariya te di vê xeleka taybet de. Gelek gelek spas ji te re ji temaşevanan re ku Em tehmûl kirin. Gelek spas. Ez demka hanakê. Gelek spas. Silav û rêz. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî imkan dawiya xeleka bernamaya xwe îro ta mijareke din û bi hêvareke din bimînin di xêr û xweşiyê de.